Xuşk û birayêt qedir giran, silav, rehmet û bereketêt Xwedê li ser we bin. Ewro dê li ser wê hindê rawestîn, erê însanekê rojîdar dê çawa kontrolê li ser xwe ket, dê çawa seyterê li ser nefsa xwe ket. Destpêkê em dê hedîseke Pêxember sallallahu aleyh we sellem dest pê kin ku me hişyar dikete we, dibêjîtin her kesekê terka dirovê neket, emel pêkirina dirovê neketin, Xwedê Teala naberê xwe dete birsatî û tênyatiya ew însan e, Xwedê hewceyî birsatî û tênatiya ew însaney niye. Ew hedîse bo me aşkera diketin ku eger însanekê rojîdar welew çend jiyê birsî bît tênî bîtin rojiyê bo Xwedê bigirît. Ema eger terka dirovê neket, terka xirabiyê neket, terka xeybetê neket, terka fesadiyê neket, terka neheqî û zulmê neketin Xwedê Teala çi qedr û qîmet nadete rojiya ew însanê. Erê em dê çawa şên kontrol li ser nefsa xwe bikeyn? Pêxember sallallahu aleyh we sellem bo me aşkera diketin, rêkeke gele gelek ciwan nişamet detin ku hedîsa xwe de dibêjîtin rojî mertal e. Mertal yanî parêzer e, însanet parêzîtin. Însanê rojîdar bila bêrêziyê neketin. Însanê rojîdar bila gotinêt xirab nebêjîtin. Eger hat û însanekî şerê wi kir yan qisêt kirêt, qisêt neciwan gotine ew însan bila ew însan bêjîtin ez ê rojî me. Ew hedîse bo me aşkera diketin ku beramber her xirabiyekî, beramber her tiştekê kirêt, neciwan, rêka me, çareseriya me ew e, em dê bêjîn ez ê rojî me xwe têkil min neke. Vêca bi wê gotinê em dê şên seyterê li ser nefsa xwe bikeyn, kontrolê li ser nefsa xwe bikeyn. Yanî derdora me rast e, însanê di xirab dê hebin, însan dê hebin cûna dê dene miroy, belko qisê di kirêt dê bêjin, belko neheqiyê dê li miroy ken, belko yanî xeybeta miroy dê ken, ev tişte heme dê hêne kirin ema em însanê di rojîdar te bî çi bêjîn, xwe têkil min neke, ez xwe têkilî te nakem, ez yê rojîdar im, ez ê rojî me. Wêca gelê xwişk û birayê te rêzdar. Xeybet Xwedê Teala ya heram kir, çunke dibêjitin bila hindek ji we xeybeta hindek dî neken ku evê ayetê de Xwedê Teala xeybetê li ser me insana heram diket. Eger Te dest pê kir dê xeybeta îkî ke yan tu yê li cemaetekî de xeybet tête kirin, tu bi xwe xeybetê neke bêjî ez ê ez ê rojî me, eger cemaetekî de xeybet bihête kirin ev ê cemaetê derbikeve bêjî ez ê rojî me. Hedîsa duwê Pêxember sallallahu aleyh we sellem dibêjîtin însanê qisegêrok nemam naçîte biheştê. Eger qiseke emanet lalê te hebîtin evê qisê parêze. Ez vêhê bo çi dibêjim em ê li hilbijartinekê çend roj dî paş we sêçimeka hey vêca vê hewawey de te bît em bisulman gelek gelek xwe hişyar bîn. Xeybeta êk dî nekeyn, behsê êk dî nekeyn, qisêt êk dî ke bo êk dî neveguhêzîn, yanî li cemaeta da xirabiya êk dî nekeyn, xirabî behsê êk dî ke nekeyn, çunke rojekî em dê mirîn. Ya sêyê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit bisulman cuna nadet, qisêt kirêt navêjîtin. Vêca her gaveke ku dê cuna de yan qiseke kirêt, qiseke xirab dê bêje. bêje ez ê rojî me cuna nede. Ya çarê Xwedê Teala li Quranê de behsê kerbê diketin, bijîtin bisulman, îmandar kerba xwe daûn dikin. Yanî lêre aşkera ye ku her însanek aciz dibît, însanek kerbê wî dibît ew e nerehet dibît. Ema ya baş ew e ku em bişêne nefsa xwe, em kerba xwe daûn bikin, bêjin em rojî ne wekî wan xerabiyê nekin. Ya dûmahîkê gelê xwişk û birayê rêzdar, em rojî ne, vê rojiya pîroz de, vê meha pîroz de em rêka efûkirinê bigirîn, em êk dîke lê biborîn çunke însanê îmandar êk dîke efû dikin wekî Xwedê Teala dibêjitin, We'afînî anîn-nas, însanê îmandar efû diketin lê diborîtin. Bica kurt û kurmancî em rojî ne rojiya xwe biparêzîn da ku Xwedê Teala evê rojiyê li me qebîl biketin, her şad û bextewer bin.